Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Musulmanê ezîz e zêde qedirgiran. Rojekê di zemanê kevin de kur û qîzek bi hev re dizewicin. Ku li ser wê zewacê re çar-pênc meh derbas dibin diborin, ew kura semedê gêçimê aîleyê xwe temîn bike derê dikeve riya xurbetiyê. Darê xurbetiyê tam 18 sala li xurbetiyê dimîne. 18 sala bi zimên qolayî ye. Evîneke mezin li hember welatê wî ketiye dilê wî ye û bîre jina xwe kiriye. 18 salê xwe li welatê xerîbiyê temam diwin, 3000 dîrhem perê wî zemanî perekî şên kiriye nav beriyê xwe û got 18 salê xwe diqedînê buxça xwe kom dike dikeve riya welatê xwe. Di rê de bi xwe xala xeyala çêdike. Dibêje ku ez niha çûme gundê xwe, gehîştime welatê xwe, çûme ba pîra xwe, jina xwe, 3000 dîrhem pereyî min heye. Ez ê berê temelê xaniyekî xwe deynim, semede xwe û pîrê xwe xaniyekî xwe yî mezinî fere çê bikime. Paşê ez ê şeş mangê xwe bi vî pereyî bikirim, paşê ez ê sim mirîşkî xwe bi vî pereyî bikirim, pereyî dinî mayî jî em ê pê gêçimê xwe yê çend sala temîn bikin. Xeyala bi xwe xwe re çê dikiye, wext şev dikevêkê, wexteke şevê li bajarekî diwê mîvan. Li xanekê radikevê, siweda ez ê rawim, taşta xwe bixwim, hinekî li çarşiyê bigerim û ji pîrê xwe re jî hediyeke baş bistînim, Dîsa derkevime rê ye. Wê şevê li wî bajarî radikevê, siweda xwe dihisê, taşta xwe dixwê, derdikevê çarşiyê, li serê dukana digerê ye, semedê ku ji pîrê xwe re hediyekê bikirê. Dinêrê dengek tê ye, yek ban dikiye û li wê derê qelebalixeke mezin kom bîye. Deng di nav wê qelebalixê de tê ye, pir ew denga nêfehm kirine. Bi qelebalixê va dinêrê dîqatê wî kaş dike. Hele cî herim binêrim ka vana çi dikine. Nêzîke qelebalixê diwê dinêrê şexsek ban dike. Dibêje kesekî şorê min bi hezar dîrhemî bikirê hey tune. Kesekî werê vê şorê min, vê gotinê min, vê kilamê min bi hezar dîrhemî bikirê hey tune. Bi xwe xwe re dibêje va çi bajarekî ecêb e ya. Yek dibêje ku ez dikê şorekê birfoşim, kelîmekê, gotinekê bi hezar dîrhemî û li vê derê 50-70 însan li derê dorê vî şexsî kom bîye. Nêzîke şexsekî diwê diwê filan kes va şexsa çi dikê ye? Yaw diwê va şexsa royê carê wanî ban dikê. Dibê ku ez ê şorekê birfoşim, kesekî vê şorê min bikirê hey tune. Ê pekî diwê Qe heya niha kesekî şorê vî şexsî bi hezar dîrhemî kiriye? Belê diwê royê carekê di nav me de îlle yek şorê vî şexsî bi hezar dîrhemî dikirê. Ê pekî ew ê ku ew şora kirînî wan qe jê pirs nakin vî çi şor ji we re got ku we li hember wê şorê re û hezar dîrhem dayikê. Na dibêje ku kî ji wî re diwê mişteri nêzîkê diwê Diwê berê perê min bide min, paşê diwê nêzîke devî min were. Devî xwe dikê guhî wî şexsî û guhî wî şexsî de çend kelîma diwêji ew şexsa rê dikevê darê. Allah Allah! Meraq dikê bi xwe xwe. Ecebe va çi şor e bi hezar dîrhemî tê firotan e. Şeytan dikevê bin çenga tabî, nefs, hinekî tê xapandin, diwê 3000 dîrhemî me hey, ez ê hezar dîrhemî vîdim, hele vê şorê ji vî bikirim, diwêjê ku hûn vê şorê bikirin, hûn poşman nawin. Hele kanî va şora çi ye? Meraq dikê, meraq dikê, meraq dikê, bi wê meraqê mezin nêzîke wî şexsî diwê, filan kes, ez jî hatim vê şorê te bikirim. Divê berê keremke derxe hezar dîrhemî têke nav destê min. Hezar dîrhemî dijmêrê dike nav lepê wî û divê nêzîke devî min bide. Guhî xwe wûn e. Di guhî wî de bi sewteke xefîf diwêjê ku Ku qederê mera de çi hebê se meriye wê biwûne. Vê şorê dike û a divê oxira te xêrê bê. Yaw bi xwe xwe re diwêjê ku va şora zati min zanibû. Semede vê şorê min re û hezar dîrhem, perekî şên, perekî mezin min da vî şexsî. Istî xwe xwar dikî, hinekî çavê xwe jî şil dibin, dikewicê. Emegê xwe yî şeş sala bi vê şorê firotiye. Emegê şeş sala bi zimên gotin qola ye. Emegê şeş sala. Şeş sala şixuliye hezar dîrhem qazemîş kiriye, 18 sala şixuliye 3000 dîrhem. Emegê xay şeş sala li boşê çû. Ê bi xwe xwe re diwêjê, dûre wê qelebalixê, dûre wî şexsî dikevê, zatê ku ew şexsa jî şorê xwe dirfojê şûn ve ji wê derê venda diwê. Bi xwe xwe re diwêjê ku min dikê malê xwe wanî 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 fere bikira, ez ê hinekî xaniyê xwe teng bikim, min dikê şeş mange bikiriyana, şûnê şeş manga ez ê çar manga bikirim. Min dikê sim mirîşk û dik bikiriya, şûnê sim mirîşkî ez ê panzdeh mirîşka bikirim û werga bi xwe xwe re diwêjê. Ku nav dukana digerêye, hinekî jî kewiciye, dinêrê li dera hanê dîsa qelebalixeke kom bûye, di nav wê qelebalixê de jî dengek têye. Dîsa dîqetê wî kaş dikê, meraq dikê, nêzîke wê qelebalixê diwê, dikevê nav qelebalixê, dinêrê dîsa şexsekî nola wî şexsî, Ban dike, Di wê kesekî vê şorê min hezarê dîrhemî bikirê tune. Allah Allah, yaw di wê va çi bajarekî entîk e, va çi bajarekî ecêb e, va çito însanê vî bajarî ne ya? Şora bi pera dirfoşine, Allah Allah, va çi tîcaret e, heya vê rûyê min tiştekî wanî nedîye. Dîsa şeytan dikeve bin cenga, dîsa meraq dike, meraqeke mezin dikeve dilê wî. Bi xwe xwe re diwêjê ku ê din min re û hezar dîrhem dayê ki, hezar dîrhemî min li boşê çû. Va diwêjê ku şorê min bikirin, şorê min e li we faydeli biye. Zirar di vê şorê min de tune. Ez hezar dîrhemî xwe bi vî dim, hele ez şorê vî bikirim, belkî şorê vî û ew hezar dîrhemê min xeyb kirî, wî hezar dîrhemî min wûnê şûnê. Nêzîk e wî şexsî diwê, filan kes ez dikê şorê te bikirim. Ewa jî eynî nola şexsê din diwê derxe pera. Perê xwe derdixê, hezar dîrhemî dikê nav desta û diwê guhiyê xwe nêzîke devê min bide. Guhê nêzîke dêv diwin, xwe xare guhiya dikê, di guhê de dibêjê ku, Ku dil ji çi hez bikêse ew tişta xweşik diwê. Dilî me ra ji çi hez bikêse Ew tişta li pêş çavê me ra şebaw diwê, law diwê, can diwê. Vê gotinê jê ra diwê, ku va gotina go şûn va a diwê îşê min û te qediya de oxira te yê bi xêrê wê nolê satilek avî germ li ser sêrê da birjê. Yahu diwê malê min neşewitiyo, va şora jî min zanibû. Ma niha va şora çi ye min rawî semede vê şorê hezar dîrhemî dida. Hezarî minî tenê ma diwêjê û xeyalê xwe tev dişeetin, diwê ez xêni çê nakim ku min çê kir jî ez ê odeke xwe yê bes tenê çêkim, perê min ancax têre mangekê û têre deh mirîşka bike. Û dîsa ku kê ji bajêr derkevê, dinêrê dîsa qelebalixek li derekê kom bîye, dîsa şexseke ban dikê, Diwêjê ku kesekî vê şorê min bi hezarê dîrhemî bikirê hey tune. Nêzîke wê qelebalixê diwê pêva dinêrê, dîsa meraqeke mezin dikevê dil, ecew diwê ez vê şorê vî bikirim nekirim. 2000 dîrhemî min çû hezarî min ma, hele ez gotinê vî bikirim belkî va gotina min xelas bike. Ê meraq e, meraq ji me re pir tişta dike. Nêzîkê diwê filan kes diwê ez hatim şorê te bikirim. Temam, kerem ke diwê. Guhiyê xwe nêzîke devê min bide û perê xwe bijmêre têke nav destê min. Hezar dîrhemî din dike nav desta, guhiyê xwe dirêje dêv dike, ew şexsa jî di guhê wî de dibêje ku. Divê di îşa de ecele meke. Ku te çi îş kir se ecele meke. Te tişteke dît se ecele hukim mede. Vê gotinê divê ta satilek avî germî xweşiyayî li ser sêrê de dirjê, li çongê xwe dixê, mala min neşewitê divê. Va hersê şorana jî min zanibûn yanî dikê faydê va şorana çi wê ye? Va şorana dikê ji me re çi xelas bikine? Heriya dinê serê min wê min emegê xwe yî 18 sala 3000 dîrhem bi sê şora min da sê şora va her sê şorana jî min zanibûn diwêjê. Ê satilek avî germî xweşey li ser sêrê da dirjê ez dikê niha bi çi rûyî herme welatê xwe yê memleketê xwe yê ba pîra xwe yê ez dikê ji pîrê xwe û ji hemşeriyê xwe re Ji mal û meriyê xwe re ez dikê çi bêjime? Heri serê min newîyo min rewî 3000 dîrhemê xwe dane sê însanê boş. Min çi ra wanî kir? Dibêjê bi istiyekî xwar ku dikê ji bajêrê derkevê dinêrê yek li defê dixiye. Gum midi gum midi gum midi gum midi li defê dixiye û diwêjê ku diwê kesekî xwe bere bîrê dê tune ku kî xwe bere bîrê dê ew ejdirhay di bîrê de bikujê se Siltan dikê qasî giraniyê wî zêra bidê kê ye. Hema guhê xwe didê ser. Çi? Va çi dibêje? Xwe bere bîrê dê, di bîrê de cinawirek hey, wî cinawirî bikujê qasî giraniyê wî dikê Siltan zêra bidê kê ye. Nêzîk e wî şexsî gul defê dixê diwê. Filan kes te çi got hele cardi bêje. Kesekî xwe bere bîrê bajêr dê tune, tê de cenawarek hey, got xwe bere bîrê dê, me ji wî cenawarî xelas bikê. Got cenawar pêşî avê berdê se, got bajar bê av nemînê se, dikê siltan qasî giranî wî zêra bidê kê. Destê xwe davê serî xwe dixurînê, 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 ew şora siftehe got bi hezar dîrhemî kirî, ew şora tê bîrî. Ew şora çi bû? Got qederê mera de çi hebê se, meriye wê bûnê, Meri ji qederê xwe nikanê birivê. Diwê jî ez ê xwe bere binî bîrê dim. Tî emîn î, ti cidî î? Belê diwê ez ê xwe berdim. Binê filan kes ku heya na kê xwe bere binî vê bîrê dayê se, kesekî ji bînê vê binî vê bîrê saxlem derketî tune ha. Ku kî çiye se binî bîrê miriye. Diwê ez ê xwe berdime. Ê madem tu dikê xwe berdî de kerem ke verne ba sultên. Darne ba sultên, sultanim va şexsa dibêjê ku ez ê xwe bere binî bîrê dim. Sultan jê pirsikê filan kes. Tî emînî, tî cidî, belê diwê ez ê xwe berdime. Temam diwê tînine ser lêvê bîrê, benekî li navê xwe girê didê û sêçar mêr bên dîgrin wî şexsî hêdî hêdî bere binî bîrê didin. Got dikevê binî bîrê, çongê xwe dikevine nav avê, li paş xwe vedigerê dinêrê canawareke devî xwe vekiriye, li hêlê rastê jineke pire çeleng e, li hêlê çepê jî beqek hey, qûrbaxa hey. Ew canawara diwêjê got, Ey benî Adem, ez ê na tiştekî ji te pirs kim. Got, Tu cewabê min kaniwî dori bidî se, ez teadet te nadim, ez ê te sax berdim, tu ye careke din herî jor e. Got, Tu cewabê min saxlem nikanbî bidî se jî ez ê te daqultînim nolê va hevalê te. Got, Carê li kêlekê xwe dinêrê ew dera tije hestiyê însana bûne. Dicerifê, ditirsê, canawar jê pirs dike. Diwê bêje binêrim va jinayê çeleng e yoxsa va beqayê çeleng e. Beq qurbaxa. Ê ew şexsa dikê çi bêjê li hêlekê jineke nolê hîvê, nolê çardeyê hîvê dibiriqê ye. Ronayiyeke mezin jê dariye çiqasî ye çeleng e, çêkirina Xwedê ye. Hêlekê jî beqeke genî ye meri pê va dinêrê, meri hez nakê lê binêrê. Hêlekê beq, hêlekê jî jineke çeleng. Ê cenawar devî xwe vekiriye û jê pirs dikêye. Ew şexsa dikê çi bêje şaş dibe. Tabî dikê bê jine çeleng e. Got tam dikê bêje got va jinê desî te rastê de çeleng e, ew şora di diyayê got kirî ew şora tê bîrê. Ji cenawar re dibêje got canawar Divê dil ji çi hez bikê se ew tişta çeleng diwê li pêş çavê me ra. Dil ji çi hez bikê se ewa rind diwê. Yanî dilî me ra ji çi hez bikê se ewa li pêş çavî me ra çeleng diwê. Cenawar diwê belê diwê te doğru got, te rast got. Dilî min ji beqê hez dikê va beqa pêş çavî min e çeleng e. Ê heya niha hatinî min va soriya ji wana giya pirs kir. Wana got ku va jinayê çeleng e, min jî rawû ewana gî kuştin. Tî serbest î ey benî Adem, ez dikê ji devî bîrê derkevim, avê berdim, tu jî rawe jor. Û bên kaş dikê, min kaşe jor kin, min kaşe jor kin. Ê jor jî şaş dibin, heya niha çiqasa peya ber re wê jêrê dane se, kesekî sax filitî tune. Û hema wî benî kaş dikin, kaş dikin, kaş dikin, ew şexsa radiwê jor, Pêva dinêrin diwê tu çi do saxlem filitî? Diwê hûn wê derê vê derê boş werdin, şopê mekevin. Min canawar îqna kir, canawar dikê ji bîrê we derkevê herê dereke din e, pêşiya avê vekir. Dinêrin rastî jî pêşiya avê vewî ye, dewla avê kaş dikin, av tê jor e. Û Siltan diwê temam, were qasî giraniyê te bi zêra bidime te. Kêf xweş diwê, min viqasa pere min venda kir, xêra vê şorê min va pera qazemîş kir. Ê perê xwe radikê, li piştê deva dikê, riya welatê xwe digirê, tê bajarê xwe û tê ber deriyê mala xwe. Dinêrê jina xwe yê li hundir odê raketiye, peyakî mesî mezin jî di hemêzê jinkê de ye. Bi xwe xwe disekinê, va çi hal e dibê. Şûrî xwe kaş dikê dikê di hundir kevê wî şexsî û jinê tev bikujê. Ku tam şûrî xwe kaş dikê, ew şora sisiyayê ku hezar dîrhem pê dayî, ew şora tê bîrê. Ew şora çi û? Yek tişta de ecele mekin. Heya we îş rind fehm nekirse hukum medin. Û şûrî xwe dîsa dikê şûnê li dêri dixê, jinik dêri vedikê dinêrê peyê xwe yê mêrê xwe. Xwe tevê dikê, mêrê min, tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî. Kurê min, were destî bavo ramûse. Kur hema tê xwe teve destî bavo dikê desta radimûsê, fehm dikê ku va şexsa kurê xwe wî ye. Yanî misilmanê ezîz car cara yekşor hêya yekşor heyatê me ra xelas dikin. Xweda Ezze we Celle me teva îslah bike înşeellah. Emanete Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.